Roja duşemê rêkeftî 22 heyva niha 2015 şandek ji Partî Demokratî Kurdistan pêkhatî bû ji Diktor Kemal Kerkûkî endamê Polîtbeyroa Partî Demokratî Kurdistan, herweha birêz Serbest Lezgîn endamê Encumena Serkirde di partî de û Nîzar Botanî bi erkdarkirin ji Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî seredana bajarê Dêrikê kirin. Destpêkê seredana Ofîsa Encumena Niştîmaniya Kurdî kirin di pey wê re li baregehê Partî Demokratî Kurdistan û ji layê cemawerê Dêrikê hatin pêşwazîkirin û hevdîtinek di gel nûnerê partiyên siyasî û yên civaka sivîl û rihsipiyên Dêrikê û gundê dor û berê wê û devera Koçera pêk anîn. Birêz Kemal Kerkûkî got, Ya giring ew e miletê Kurd yek rêz be û yê pirsên wa û daxwazê wa bikihîne Serok Mesûd Barzanî. Em hatûyîn lêre boçûnî xwe bêjînewe we guhdarî weş bikê. Her pirsiyarîkî we hebê, her rexneyekî we hebê, her boçûnîkî we hebê, Be dilî me bê ya be dilî me nebêt em bi amanetowe eygeyênîne pêşî Serokî Serberzî Kurdistan Kek Mesûd Berzan. Xwişk û birayê hêja, em ji ve dixwazîn, ji gelî Kurdî êmey Rojava dixwazîn ke gişt partî siyasî li nav Rojavayê Kurdistanê dixwazîn bi hemû taqet, bi hemû twana, bi hemû boçûnek hewl bidin yekrêzî xwe biparêzin. Herwiha birêz Serbest Lezgîn li ser giringiya hêzên Pêşmerge û Çiyayê Şingalê axift. Me jî her serperiştiya cenabê Serok Barzanî hat kirin û ew xwe jî ji hemî yanî ji ber ew ew dîmenên trajîdiyê ku peyda bûyî li devera Şingarê û ew tiştê ku li wêrê çêbûyî yanî rojane em gel dadjiyayn bawer bikin hemî umêd û hîviya wî ew bû biçîte çiyayê Şingarê rêk vebit ewî xelkî qurtal bikin û azadiyê çêketin yanî digotî bes ez vê cih bînim şûnê ve ez eger jiyanê jî dane bim. Yanî bo min tiştekê zor zê tebîî ye bes umêda min ev e em vî vê rêkê vê xelkê vekin. Amadeyên di hevdîtinê de nerînên xwe anîne ziman. Mane peyama Serok Mesûd em hemî jê dizanin ino yekirêziya gelê Kurd e û em gelkî kêfxweş bûn ku hazirbîna wa li vê dê û înşallah em ê pêk bînin vê tişta pê ve hatin û em gelkî kêfxweş bûn manewiyatê gelê Kurd hemî li vê dê bilind bûn. Rêbaza Barzaniyê Nemir di Rojavayê Kurdistanê de rayê xwe kûr berdane û ew Serok Barzanî hêviya xwe dibînin. Piştî beşdarbûna şandê Partî Demokratî Kurdistan bi serperiştiya Diktor Kemal Kerkûkî her wiha birêz Serbest Lezgîn di kongirê Partiya PYD'ê de niha li vir bi şandê Encûmena Niştîmaniya Kurdî re dirûnin. Guftûgo têne kirin. Gelo hêviya xweşiyê di Rojavayê Kurdistanê de heye? Ew li ser pêşerojê dimîne. Ji baregehê partî Ehmed Sofî Ark.